Nivîng danabûn. Em nivistî bûn, zarokê min jî nivistî bûn. Û yanî her çavên min çûne xewê yanî dilê min çek yanî tirs ketibû. E yanî cîran me jî feqîra gelek ca hatin dergeh qutan û digotin min jî hilo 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 yanî min gul wan nebû rastî. Heta min dît piçek av ez çûme hewşê be dergehî. Av min dît piçek rabû heta vêrê û min dît jî min gote zelamê xwe dazî rabîn hema da Tiştekî bikeyn bi xwe em dê çi keyn ne jê derkevîn ne birevîn nerevîn dest me diket û heta em çûn jî em heta vêrê hatine tavê de rastî be dergehê me hin tav ket û me eyalê xwe jî hema zî xelas kir û zana min jî gotiye hema bila tiştên me çûn jî hema bila riha me sax bit û Piştî baran xilas bûy nuke hîn li kîrê tirîniştîne xarin vî eyalî çawa? Xwedê rastî em eve sê roj e em hema direvîn çûyne mala xesiya min û dayika min wan a. Gelek wan jî gel çavê xwe dan bes ba ez her neya mirtah bûm bo min gelek nexweş bû yanî. Ji ber eyalê min rastî ne cilik bû me ma ne tiştê nav malê bû me ma hem bi xwe piçekî rîne xwar ser rîne xwar binvîn rabîn an wek xwarinekê ve xwarinekê bi xwe bikeyn wisa yanî. Bo min çi tişt neman yanî ez gelek pê herişîm. Gelek cara dibêjin tiştî de piles nebin, her tiştek hêdî hêdî bila çêbîtin yan jî bila li bin agirekê hêdî xwarin çêbibîtin. Lê eva nûke em lê lênangeh e, matbaxa vê xêzanê ye, av heta vêrê bûye û tiştên wana hemî pîç bûyne. Di vî haletê henê de ev xêzana henê pêtivî ye zîka û bi zîtirîn dem tiştekî bikin. Ku dibêjin matbaxa xwe lê nangeha xwe dirist bikin, da pişên xwarinê bo zarokên xwe çêbikin û careka dî ku dibêjin mirtahî ew mirtahî ye ya tu li mala xwe bî. Bîtin li malên xelkî jî hin çênebîtin. Ji ber hindê em bi lez nînîn lê halet dixwaste hindê tu heke dibêjin ji hedî zêde yê bi lez bî wekî vê xêzana nûke me seredan bo kirî. Kawere. Te tişte got yê xweş bû. Te got em dê bername kengî derkevîtin? Belê min got te got min got te bername kengî derkevî te got em duşembê saet 6:30. Baş e ni televîzyona min nasotê me dilkî rê sehgemê. Paşî segeyê cîrana cemaetê. Xwedê cîran ji min xirab dilê hatîn te min derêxin. Cihê te jî xirab tosan e. Tiştê tiştê xweş nizanîn em miletekîn. Em hinde heke bijin atifî ne digel hinde jî heta tiştê nexweş jî em bi xwe xweşiyê jê çêdikeyn. Birader heke bijin dê bernameyê de derkevîtin dê dîdara xwe çawa bînîtin televîzyon yan sotî ma dê çawa bînîtin. Elhemdulillah de qetî. Heciya hîn tabiqê serî nemane? Erê wala. Tamam. Nuke vê manteqê hemiya xaniyê tu tijî av bûn carê. Manê anê me bibîne wala wala mala me xirab bû wala tişt bû me nemaye. Ma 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 ne hema bêje vê kurkî belkî ew hat bê. Ev xanî hewe ye? Erê wala xanî min e. Bo çi kes nayê te xaniyê xarê ve? Parçê dîsa kirê darek tê vebû. Avê hate ma da se tiştî da mala we hemî tamis kirin. Ca derketin. Ca derketin. Ew şingî were em jî nerîm deyne ev kesê xwe de ev e 5 milyon kîsê me çûn vî xanî. Amanê çi qusirî lê nîne. Belê aya daye pilûka bilaka plaka. Wê ma ez çi lê kem? Û tiştên me jî tê vebûn. Ma mal. Aa yanî tiştên hewe jî xarê bûn. Erê erê tiştên me jî li xarê bûn. Û heta nûke kes nehatiye bo hewe tiştekî bikin. Em her dihêj qesta kurê min wala her dihêj qesta. Ma em xwe li ser tu zanîn ma em çawa xwedê hezkî de be çawa jî divê bila ew bîn. Ma û tu çawa çê bi ser va dereca bikevî? Ma ez çi bikim? Ma ne min direvîndî. Hîn neşên bêne xarê birînin. Neşê ne Wala xwe jî xêra xwe dera te te halê te bîne dîn ba. Gota te vere ber xwe dayê û tiştên me got jor dat birim. Wala asa te reçfî asa. Dozer hat gotî da te bibeyn hûn gotî da ez dikî ve. Eko mal çû eko bi du kurê te se tore dinya du kurê eko kurê biçim bila ez jî biçim. Ne bîke ne kure ne keçe bes du kurkê dibêjinin xwedî ser in. Axiftina dapîrê tiştekî na bîra min wekî gotî wekî tiştên min birin dilê min disot. Bîra min bîra min li axiftineka nivêsereka Cezayîrî hate bîra min digotî em şerqî yê rojhelata navîn em çi dikeyn em muteeliqîn em digirêdayîne bi tiştên xwe ve. Ji ber hindê malê me hemî tijî tişt in. Em dil nadeyn tiştê xwe bavêjîn, em dil nadeyn tiştê xwe deyne xelkî. Anku me bîrhatin û girêdaneka ruhî digel tiştê xwe heye. Ji ber hindê dema tiştê me ji navê diçîtin, xirab dîtin, pîçekê ji heko dibêjin dilê me jî digel xwe diben, pîçekê ji hesta me jî gel xwe diben. Xwedê bû vî malê bû vî xanî bû vî kes û karê me. Heciya heko bijin madem merhiya sax bîtin malê dinyayê. Hemî sax bin. Du tihêl hatin stî kurê min her du kurêt min û stî hingo. Min gotî dawenê hey jî kurêt min in ama hey jî stî kurêt min in biçîk in hey jî ego gotî we tinartîn. Yê berê xwe dene me. Hin se serê min hatin û yê bavê min jî hatin. Bes ez tiştekî nabêjim hingo ema xwe berê xwe dene. Ez xwe nabêjim. Xwedê dizanî bes Xwedê dizanî. Ev xaniyê nû ke em lê du qat e, du tabiq e. Tabiqê yekê wênegirê me nûjdar nûkeyê dibêjîtin roja baran ez li vêrê bûyme av ku dibêjin ya tijî bû wane nûjdar? Temam ya tijî bûye. Û got ev e du sal e van cîrana gotî kes nehatiye di vî xanî ve. Bîtin jî her eger her eger ji ber hindê bîtin ku baran ku dibêjin du çipkên baranê bihên lîf axiftina kolanîkî ku xelk dibêjîtin Ev manteqa henê, ev taxê henê tijî ave dibîtin. Ji ber hindê tabiqê serî qatê duwê xelk tê vene, lê qatê xarê kes tê venîne. Her dibîtin jî eger vebigerîte hindê ku rojanên tofan û baran tijî ave dibîtin. Çi Xwedê hez kirî dê ew bît Rabbê min Rabbekê bi heq e. Eke em jî vi gavê eyalekê min ê va der û cîrana cawê birbaneyê ma da çike. Wellahî te dît ba. Ya sitar û bêlû be. Evêt eyalê wan a çû, evêt hindek ji malê wan a mirîn mane. Erê, erê, erê. Malê dinyayê çi nîne qirêja desta ye. Bişo dihêt, neşo, neşo dihêt, bişo dihêt. Vê jî malê dinyayê elhemdulillah hîn sax bin. Elhemdulillah hindî mêrekê Kurd ê sax bît, me minet malî nîne. Hindî mêrekê Kurd sax bît a em Kurd. Li dûmahîkê jî dibêjîn merem ji vî bernamê henê eve bûye ku em seredanekê bikin bi wan malên ziyan vêkeftî da bizanîn ka piştî van tofanên henê çawa rojanên xwe diborînin û jiyana wan a bi çi reng e. Taybet taxê bêjîn li nêzîkî Heşkeroy ku gelek ziyan fi wan mala keftiye. Ji ber hindê seredana me merem pê ew bûye da bizanîn ka halê wan a çawa ye û çi digel wan a hatiye gotin û eva digel wan a gotî dê çi bîtin û kengî Eva henê dê hête kirin ku merem pê qere bûye. Dê li vêre bernameyê bi dûmahî kînîn ku li cihekî li vêre trombêl bijîn ser av bûyne an ku avê di ser de girtîne trombêl hat bûyne berzekirin. Ji ber hindê pêtiviye rêk bihêne xoş kirin bo carên bihêtin da eva henê dubare nebîtin. Lê çawa dubare nabîtin Pêtiviye kesên çiyanên wan da biken evê çenda henê bikene rastiyek çi ji layê hikûmetê ve çi jî ji layê xelkî ve. Bîner bin ji bo xelekên bihêtin Xweda harîkar û piştevan bît bi xatira we.